Ofîsa Anekesê li bajarê Girkêlekê Rojavayê Kurdistanê li ser destê kesên nenaskerî hat şewtandin. Endamê Polîtbîroya Pedekesê dibêje ku gelek caran partiyên di nava Anekesê de rastî gefan tên û gelek caran hevalên wan tên girtin û paregehên wan tên şewtandin. Serkirdeyê Pedekesê rêveberiya Xweser li ser encamdana wan kiryara li dijî partiyên Anekesê tohmetbar dike. Bi rastî jî ev ne carekê ku ofîsê partiyên ya jî ofîsên Encûmena Niştimanî Kurdî Tundê Kurdistana Sûriyê de têne şewtandin. Berî vê cara hinekê careyek emîn dibêjim ofîsa partî berî yekîtiya siyasî got bibe yek partî ofîsa partî hat şewtandin di Tirabespiyê de her wiha jî muhawela her du ofîsên ya Encûmena Niştimanî Kurdî û ya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye di hundirê Tirabespiyê de doh jî li bajarê Girkêlekê û ê got tehemûla mesuliyetê dike eger ew bê ya jî ne ew bê ez dibêjim û gotî peyedên lahingerê xwe jî ya tev demê û îdaratên got bi servetê nehesêbî ji ber ku îro ew xwe dibîne desthilat û xwexistiya desthilat em bixwazin nexwazin xwebzorê xwexistiya desthilatek. Ji aliyê xwe ve nûnerê rêveberiya Xweser li başûrê Kurdistanê tohmetên Anekesê red dike. Anekesê divê mesuliyeke bêtir nêzîkî tesrîhatê xwe bin, nêzîkî beyanatê xwe bin, heya Aneka û gelekî bi rengekî xeter nêzîkî mesela Kurdî dibin di Rojava de gelekî ji wan tê xwastin de ji wan sefên neniştimanî berdin û vegerin xizmeta miletê xwe di Rojavayê Kurdistanê bikin. Rast di ofîsê wan hatine daxistin, ew ofîsanê hatine daxistin ji ber gine mûrexesin. Her kesekî ruxseta wî di ofîs hatine bête daxistin. Belam tesعîdatên dinê ji alî hinek mekatibê wan tearûdek fewdar bûye ew kesek مسؤول بردتنا أو تنيا تحملها في مسؤولية هانتك. كسن هاتن ساعت هشت ونيفي إيفاري خواستن أنجمان اجتماعي كرد خواجهيا Girkêlekê بشوتينن. خواجهيا Anekesê li Girkêlekê di daxuyaniya fermî de balê dikişîne ser wêyekê ku piştî beşdariya şanda Anekesê di gotûbêjên Cinêv de hinek karên xirab li dijî wan tên kirin. Her dema gonakokiyên siyasî Rojavayê Kurdistanê gur dibin, agir di nava ofîsê Anekesê de gurtir dibe. Rêveberiya Xweser dixwaze ku hemû partiyên siyasî Rojavayê Kurdistanê li gorî yasayên wê werin rixset kirin. Lê Anekesê û partiyên wê tirawatiyê nadin rêveberiya Xweser û tenha rixset jê wernegirtina. Aşîtî şê Rûdaw hewlê